Münafıqên gunehkar têk diçin. Medenî ferho. Cîhan di travmayeke siyasî û civakî de ye. Bi wê jî derbarê şeran de jî hatin guhertin. Yanî pêpelûkên jiyanê hatine herifandin. Lê Kurd bi têkoşîna xwe weke du wê îro jî pêpelûkên jiyanê ji nû ve ava bikin. Stratejiya şer a nû İslama Muhammedî di çarçoveyeke magazînî de guheriye û gunehkar kiriye. Êdî ne alim, ne zanist, ne bediû zeman, ne müderris û feylesof, cihadîst, Trump, Colani, Erdogan, biryarên İslama Kurewî didin. Trump navê bazirganiya Kurewî ye, Colani navê terora Kurewî ye, Erdogan navê cihada dagirkeriya Kurdistanê ye. Ev sê bed û bedbextên har û dirinde di kesayeta çeteyên Daişê de li dijî hilhatina rojê meydanê dixwînin û xwe weke li hingên şahnameyê dibînin. Lê di neynika dîrokê de deh xisletên xerab û qirêj yên dihaqin û nexweşiyên aqil ên bîmeristanê ne. Serdema travmatîk ji komploya korsanî ya navneteweyî ku di kesayeta Abdullah Öcalan de pêkat sala 1990 li dijî gelê Kurd dest pê dike. Bi meşrûkirina Heteşê ya navneteweyî jî kete qonaxeke nû. Di komploya korsanî ya li dijî rêber Apo û Kurdan de artêşa Tirk li Sûriyê kom kirin. Di komploya cihadîstan de çeteyên Heteşê kirin dewlet, xaka Sûriyeyê di navbera Tirkiye, İsraîl û Colanê de parve kirin. Bi vê armancê jî êrişî gelê Kurd kirin û dixwazin wî tune bikin. Vê rewşa travmatîk bi wê ja serseriyê cihû guhert û êdî serseriyên Amerîkî heye. Li gorî tê gotin Cenabê İsa ji bo tirak şimikên xwe tamir bike, diçe cem mişeqaya cihû. Mişeqayê cihû jî wî nas nake, yariyên xwe pê dike û wî diqewirîne. Mişeqayê cihû rastî xezeba xwe dahat û heta qiyametê mehkumê gerê dibe. Cihû diçe ku derê tê qewirandin û weke serseriyê sefaletê bela dike tê binavkirin. Trump jî weke mişaqayê bazirganiya Kurewî serseriyên cihadîst derxistin meydanê û şerê li dijî Kurdan da dest pê kirin. Ev şer bingeha qiyameta li hermê û cîhanê ye. Entelektüeliya cîhanê, wijdanê şiyar ê cîhanê li dijî serseriyên Trump dengê xwe bilind kirine. Lê cîhana İslamî bêdeng e. Bêguman ev bêdengî ji xeşîmî û tarîtiya wan tê. Ji aliyekê ve jî li xişt hesabê wan tê. Qiral û mîrekên cîhana İslamî ku her yekê ji wan welatek kirina bin hukmraniya xwe, besnê xwe bi hüdayînameyan didin. Lê tê dîtin ku Hasan Sabah ji wan birûmettir tevdigeriya. Montesquieu behsa despotîzm û perestîşkeriya cîhana İslamî dike. Ev gotin jî dide xuya kirin ku Hasan Sabah ji wan qiral û mîrekan birûmettir tevdigeriya. Ji ber ku Hasan Sabah xwe weke ûl el emr wekiltiya Xwedê didît û bi wê fikrê tevdigeriya. Lê qiral û mîrekên cîhana Misilman hem xwe ûl el emr dibînin hem ji Trump re secde dikin. Serseriyên Trump yanî çeteyên Heteşê rûmeta ola İslamî û cîhana İslamî di mînbera berê wê Trump de tune kirine. Teoriya çeteyan qêrîna Allahu Ekber e, li İslamiyet kirina Beytul Mal ê emperyalîstan. Çete dengê Koreya cesedan e. Ûl el emr jî Trump e. Bi gotineke din çeteyên Selefî yanî Colanî û Heteşê weke gunehkarên tekkeyên Selefî ji müsteşrikên ku li asoyên cîhana İslamî tovên fitne û geleciyê direşînin re sucde dikin. Ji bo wan bûne siwareyên mirinê. Trump parsekiyek cîhanşûmûlî dike. Lê nizane ku dîrok bi wî dest pê nake û nikare bibe lîderekî îdeal. Bi taybetî piştî ku cîhan kir nav zelzeleyekê û çeteyên ku jer kirin xwedî dewlet, rûmeta wî şikest. Dostoyevskî di Pirtûka Suc û Ceza de di navbera mirov û hişmendiyê de şerekê dijwar û qirêj daye dest pê kirin. Di encamê de hişmendî bi ser dikeve. Trump jî, cihadîst jî, Erdoğan jî wê di vî şerî de têk biçin. Tevahiya pirtûkên semawî dibêjin divê tu neku jî. Trump li ser İncilê son xware lê îmze davêje bin salnameyên tunekirina gelan. Ji bo berjewendiyên qirêj, hiqûqê gerdûnî bin pê dike, gelan tune dike. Erdoğan jî her roja înê piştî li mêja girseyî daxuyaniyan dide û behsa kuştina gelan, misilmanan û nemisilmanan dike. Li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê nirxên jiyanê kuştine. Lewma her roja diçe, payaya ku weke halaskar dihate dîtin, ji holê radibe, ew û wezîrê xwe yê dewşirme Hakan Fidan, wek münafıqên ku şaristaniya gelan li erdê yeksan dikin tên dîtin. Li Rojavayê Kurdistanê suç heye û wê ceza jî hebe.
Berxwedana Kurdan wê bibe jinû ve avakirina hiş û aqilê civakan û vê carê jî bi serkeftinek siyasî û civakî wê jiyana birûmet tacîdar bibe. Bi gotina İbnî Haldûn, riyakar û derewîn wê têk biçin.